Silav êvar baş hevano rojên zehmet bi dawî nebûne rojê hê zehmettir li pêşiya me ne ka em binêrin îşev ez ê çi ji were bibêjim. Hevano anha nûçiya deqeya dawî hatiye ez wî ji were pêşkêş bikim deqekî nûçiya lezgîn ji kerema xwe re beriya 5 deqeyan nûçiya lezgîn hatiye. Çiqas rast de nizanim min ev di Rûdawê de hatiye parvekirin. Wezareta Parastinê ya Sûriye ragihand ku li ser bingeha peymana di navbera Serokê Demkî ê Ehmed El-Şara û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de agirbestekê berfireh û rawestandina tam ya tevgerên eskerî li hemû eniyê şer ket meriyetê. Li gorî daxuyaniya fermiya wezaretê ev biryar wekî gaveke destpêkê ya ji bo vekirina korîdorên ewle da ku welatî vegerincî warê xwe. Daxuyaniya her wiha amaje bi wê yekê kir armanca din a vê pêngavê vegera saziyên dewletê bi wan deveran e da ku dest bi pêşkêşkirina xizmetguzariyan ji bo welatiyan bikin. Wezareta Parastinê ya Sûriyê ferman daye eskerên artêşa Ereban ya Sûriyê ku di asta herî bilind a berpirsiyariyê de bin ji bo parastina welatiyan, ji bo parastina mal û milkên giştî û taybet bi mebesta dabînkirina ewlehî û aramiya welêt. Peymana çarde xalî heye hevano ev biryara Wezareta Parastinê piştî gihîştina peymaneke dîrokî di navbera Ehmed El-Şara û fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî de hatiye dayîn. Peymanekî di navbera Ehmed El-Şara û Mazlûm Abdî de hatiye îmzêkirin. Di peymana ku em behs dikin ji çarde xalan pêkidê biryar hatiye girtin Qesedê ber bê rojhilatê Firatê ve vekişe parêzgehên Dêrê Zor Reqayê bi temamî radestê hikûmeta navendî bike zêdetirî 150,000 kes koçber bûne. Ev aloziya eskerî ku li Helebê dest pê kir piştre ber bê tebqa Dêrê Zorê ve belav bû bû sedema koçberbûna zêdetirî 150,000 kes e. Li gorî peymana nû hêzên Qesedê wê di nava Wezaretên Parastin û Navxweyiyên Sûriyê de werin yekkirin hikûmet wê nasnameyê bide wan Kurdên ku berê bê nasname bûn bi ragihandina vê agirbestê re Sûriye ber bê qonaxeke nû ya siyasî ve gav davêje. Hevano we çi jê fehm kir anha li Sûriyê agirbest îlan bû ev jî nûçeya deqeya dawî ye. Tom Barak li ser lihevkirina Qesedê daxuyaniyekî daye. Xalên peymana nû ya Qesedê û Şamê jî hate eşkerekirin. Nûnerê taybetî Amerîkayê Sûriyê Tom Barak li ser peymana agirbestî ya di navbera hikûmeta Sûriyê û Qesedê de daxuyaniyekî daye. Barak ev pêngav wekî xalekî werçerxane binav kir teqez kir ku Kurd perçeyekî bingehîn yê Sûriyê ne. Barak di daxuyaniya xwe de ragihand ku dewletên Yekbûyî Amerîkayê hewldanên erenî yê hikûmeta Sûriyê Qesedê yên ji bo gihîştina peymana agirbestê pîroz dike. Barak destnîşan kir ku yek rê li ber diyaloga nû û hevkariya ber vê Sûriyeyeke yekgirtî ve vedike. Serê we bûxa tevê Sûriye we ye yekgirtî. Wekî din nûnerê Amerîka pesnê Ehmed El-Şara da pesnê Mazlûm Abdî da du serkirdeyên mezîn yê Sûriyê ku xwedî vîzyona hevpariya rêzgirtina welat û gelê xwe ji zordariyê ne niha hatine cem hev siberojeke geştir ji bo hemû Sûriyeyan ava bikin. Ev peyman, ev agirbest xaleke girîng ya werçerxane temsîl dike ku tê de dijberên berê şirîgatiyê li şûna dubendiyê hilbijartine. Ez hema viya xilas kim daxuyaniyekê din heye hevano peyman xalên peymanê hatin eşkerekirin. Karê zehmet nû dest pê dike. Nûnerê Amerîkayê dibêje karê zehmet ê temamkirina hûrguliyên peymana yekbûnê ya berfireh nû dest pê dike. Amerîka di her qonaxê de bawekî xurt li pişta vê pêvajoyê ye. Em di heman demê de berjewendiyên xwe ên girîng ên ewlehiya netewî di têkbirina bermayiyên Daişê de diparêzin. Plana aştiya Rojhilata Navîn a wêrek a Serok Trump wê pêşkeve. Ehmed El-Şara dibêje bingeha rêkeftina me a bi Qesedê re agirbest e divê saziyên dewletê derbasî hemû parêzgehên Sûriyê bibin.
جبر خرابی هوای منکاری ام ببرز مازوم عبدی را بجون لوما ما به تلفن ام به هفرا خفین احمد الشارد بیجا داخویانی احمد الشارد به وی شکلیه سازین دولتی و تواهی سوریه بلا ببن به مازوم عبدی را هفدیتنه که کریتیکا به تلفن ما چیکر جبر شرط و مرجین خراب این هوای منکاری ام ببرز مازوم عبدی را ورن جمهف مبریا تلفن دبی منی قاش کریه جبو عشیرین عرب جی بانگ آرامیه کریه دوی آلوزین هرمی کم ببن به واجوی دیپلماتیک وره پرستن بانگی که تایبت لعشیرین عرب کر جبو که ریکفتنین هاتنه کرن بسر بکیون به انجام ببن ام بانگ لحمو ایلو عشیرین عرب دکن که با عقلانه ته بگرن و دفج شر بردن حکومت سوریه و هیزین سوریه دموکراتیک قصده لسر نخشاره که 14 خالی لحف کرن لگوری پیمانه آگربستی راگاندن قصده ودکشه روشلات فراته مافین چاندی ین کردان تی ناس کرن. پیمانه کو امزی سرکوماری سوریه احمد الشارع و فرماندار هیزین سوریه دموکراتیک قصده مازوم عبدی لسره گلک گوهرین لشکری و اداری لخوا دگره. لگوری خالین لحف کرنه پارێزگehên Reqa Dêrezorê bi temamî radestê hikûmeta navendî têne kirin, endamên qesedê tevlî artêşa Sûriyê dibin. Xalên rêkeftinê wiha ne, agiribest û vekişîn. Agiribestekê bi lez û giştî li hemû enî û taxên temasê yên di navbera hêzên Sûriye hêzên hikûmeta Sûriye û Qesedê de tê ragihandin. Ez nû dikim, agiribestekê bi lez û giştî li hemû enî û xetên temasê این دنابره هیزن حکومت سوریه و قصده ده تیراگاندن هفدم لگل وی همو یکینه لشکری این قصده وکی گاوه که دسپی که جبو جنوبا بلاوونه دکشن روشلات چه مفراده رادسکرنا رقا و دیرزوره پارزگه هن دیرزور و رقا جالی اداری و لشکری و باوه که تمام و لز رادس حکومت سوریه تنکرن او یک رادسکرنا همو سازی و دزگه هن سیویل لخوا دگره هر وها و فرمانên bilez bên derxistin da ku karmendên niha di nava wezeretên pêwendîdar ên dewleta Sûriyê de bêne bicihî kirin. Sisê yekxistina saziyan hemû saziyên sivîl ên li parêzgeha Hesekê di nava sazî û pêkhateyên îdarî yên dewleta Sûriyê de tên yekxistin. Çar kontrola çavkaniyan hikûmeta Sûriyê kontrola hemû deriyên sînorî û bîrên petrolê û gazê yên li herêmê dike. Divê hêzên rêxistinkerî parastina pêwîst misoger bikin ji bo vegerandina çavkaniyan ji dewleta Sûriye re li gel li ber çavgirtina taybetmendiya herêmên Kurdî. Tevlîbûna artêşê hemû endamên leşkerî û ewlehiyê yên Qesedê di nava pêkhateyên Wezaretên Parastin û Navxwayî yên Komara Erebiya Sûriyê de tên yekkirin. Ev yekbûn wê li ser bingeheke takekesî û piştî temamkirina tedbîrên pêwîst yên lêkolîna ewlehiyê be. Rutbeyên eskerî, mafên darayî, pêdiviyên lojîstîk wê li gorî wê bêne dayîn. Yani ev yekbûna ku an heye em behs dikin, takekesî dibe, li ew jî têrê nake, dibe tedbîrên pêwîst yên lêkolîna ewlehiyê were kirin. Ev kî ye, çi kes e, çi ye, çi tevaye ji ku hatiye, eger sabiqa wî temam be, baş be em dikarin bigirin nava artêşê. Bermayiyên rejîma berê, fermandariya Qesedê pabend dike ku bermayiyên rejîma berê nexe nava refên xwe û kar bike ji bo pêşkêşkirina lîsteyên navên efserên ji bermayiyên rejîma berê yên ku li Herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê ne. Heft Parêzgarê Hesekê fermaneke serokatî wê were derxistin ji bo destnîşankirina berbijêrekî ji bo wergirtina posta parêzgerê Hesekê yani waliyê Hesekê wekî garantiyekê ji bo beşdariya siyasî û nûnertiya xwe cihî. Herêma Bêçek li Kobaniyê dîmenên leşkerî yên giran ji bajarê Kobaniyê tên vekişandin. Hêzeke ewlehiyê ji xelkê bajêr tê avakirin. Hêzeke polîsê xwecihî ku ji aliyê îdarî ve girêdayî Wezareta Navxweya Sûriyê be li wir dimîne.
Dosyaya Daişê rêveberiya berpirsiyar ya dosyaya girtî û kampên rêxistina Daişê û hêzên ku bi ewlehiya van dezgehan hatine erkdarkirin di nava saziya hikûmeta Sûriyê de tên yekxistin bi vî awayî dewleta Sûriyê bi temamî berpirsyariya yasayî û ewlehiyê hildigire ser milê xwe. Yani ev hemû zindan û kampên ku rêxistina Daişê di nav dane endamên Daişê wê teslîmê Sûriyê werin kirin. Postên bilind lîsteya berbijêrên ku ji aliyê fermandariya Qesedê ve ji bo postên bilind yên leşkerî û ewlehî û sivîl di nava pêkhatiya navendiya dewletê de hatine pêşkeşkirin tê pejirandin da ku hevbeşiya niştimanî were misogerkirin. Mafên çandî û mektûb pêşwazîkirina fermana seroketiyê ya hejmar 13 a sala 2026 tê kirin. Ewa ku doh me pêşkêşî we kir. Ev ferman naskirina mafên çandî û zimanî yê Kurdan û çareserkirina mijarên maf û sivîlan ên hilawîstî li xwe digire. Di nav de rewşa kesên ne tomar yani bêwelatîbûn ewa Kurdên berê ên bênasname gilînameyên mafên milkiyetê yên ku vedigerin 10 salên berê hene. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê pabend dibin ku hemû serkirde endamê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK yên ne Sûriyeyî derxin derveyî sînorê Komara Erebiya Sûriyê baweyekî ku serwerî û aramiyê herêmê misoger bibe. Hevkariya bi Amerîkayê re dewleta Sûriyê pabend dibe ku li dijî terorê dijî Daişê wekî endameke çalak di hevpemaniya navnetewî de bi hevahengiya li gel dewletên Yekbûyî Amerîkayê têkoşîna xwe bidomîne da ku ewlehî û aramiya herêmê were misogerkirin. Vegera koçberan jî kar were kirin ji bo gihîştina lehevkirinan di derbarê vegera ewle û bi rûmet a xelkê herêmê Efrîn, Şêx Mesûd û werin malê xwe. Agirbest anha îlan bîye milletê me wê nekeve nava şerekî topyekûn. Seferberiya ku hatiye îlankirin ancak ji bo serxwebûnê be dikare watedar be. Lê ji vê saetên şûn ve pergala îro ya Rojavayê Kurdistanê nikare li ser piyan bimîne eger li gorî vê ve. Êdî ev biryar ji ku derê hatiye girtin, çawa hatiye girtin, milletê me çima ket vî halî, şervanên me Qesedê çawa ketin vî halî ez nizanim. Ez xatir ji we dixwazim dem bar silav rêz. Ez dê bi şev bi we re bim.